Amerîka sala 2003an hate Iraqê bû ji navbirina rijêma Beis. Paşî wê sala 2011an xwe vekêşa. Bi vekêşanê di navbera sala 2011an 14 hewa dît, sala 2014an DAIŞ hat. Ji Sûriyeyê û sê çarekên axa Iraqê dagîr kirin. Sala 2014an dîsa hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê hate damezrandin bi serokatiya Amerîka, dîsa hêzên Amerîka û hevpeymanan hatine Iraqê. Ji wê rojê û heta noke gelek nakokî û miştomir hene li Iraqê bi derketina hêzên Amerîka bi temamî li ser axa Iraqê bi taybetî ji layê Şîan ve. Ev ca qirar bû ku Septembera ev sala an ku manga neh beşekî hêzên Amerîka ji Iraqê xwe vekêşin. Lê pêşî dema diyarkirî bi wextê xwe û dema dumahiyê jî ku sala 2026 an bi yekcarî li Iraqê nemînin li gorî wê rêkeftina hatiye kirin, lê vekêşana hêzên Amerîkî ji binkeyên stratejîkên Iraqê, veguhastina hêza Amerîkî ji Iraqê bo Herêma Kurdistanê di vê dema hestiyar de dihête çi menayê ku pêgeheke Amerîkî dibêjîtin, Vekêşana hêzên Amerîkî ji Iraqê dihête menaya çêbûna bûyerên hestiyar. Ev bûyerên hestiyarên çaverêkirî dê çi bin? Û metirsiya vekêşana hêzên Amerîka li Iraqê li ser Iraqê çi ne? Giringiya veguhastina vê hêzê bo Herêma Kurdistanê çi ye? Ji van pirsa û zêdetir dê ji berpirsa lêkolînan li Saziya Aştiya Kurdî ji bajarê Washington DC Amerîka xanima Mêgan Bodît dipirsim mêvana me heye. Hêjaya Mêgan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Gelek spas. Serçavêt min. Vekêşana hêzên Amerîka ji Iraqê stratejiye planeke teknîkiye yan jî armancek li pişt e. Mumkin e bûyer çê bibin. Stratejiyek heye, niha hikûmeta Amerîka dixwazin yanî hejmara hêzên Amerîkî di herêmê de kem bike û hinekî berî xwe bidin mijara peşbirkirîna hêzên mêzin wekî mijara Rûsya wekî em dibînin yanî li stratejiya li Ukrayna û Ewropa û mijara bi taybetî ya peşbirkirîna li navbera Amerîka û Çînê de. Ser vê esasî dixwazin yanî hejmara hêzên Amerîkî li Rojhilata Navîn kêm bike û jî dixwaze niha yanî ew şer û pevçûnên li Rojhilata Navîn bi dawî bibe. Em dibînin hewldanên Rêveberiya Trump ji bo hevpeymanên aştî yanî li navbera Armenya û Azerbaycan de ye. Li yanî ser mijara Îran, Îsraîl, Filistîn û heya ew normalîzekirina peywendiyan di navbera Amerîka û Sûriyê de. Yanî ev stratejiya Amerîkî ye niha û ew kemkirîna hêzên Amerîkî li Îraqê beşek ji vê stratejiyê ye. Baş e. Bi reya te vekêşana hêzên Amerîka ji gelek binke û serbazgehên stratejiyên Iraqê û veguhastina hêzê beşekê zêde bo Herêma Kurdistanê ev pirseya mayînde ye yan jî demkî ye mumkin e dîsa vegerin? Ez bawer dikim ew hebûna hêzên Amerîkî li Herêma Kurdistanê wê bibe mayînde ji bo demekê. Eger Amerîka dixwazin yanî hêzên xwe bişînin cîhên ku wê bibe bi bandor, Herêma Kurdistanê cîhekî baş e. Yanî em dizanin ku ew karê hevbeş di navbera Amerîka û Kurdan di şerê li dijî DAIŞ'ê de serkeftî bû. Û Amerîka bi xwe dizane ku hebûna hêzên wan li Herêma Kurdistanê ji bo mijarên ewlehî di herêmê de yanî gavekî baş e ji bo ew dikarin rewşa herêmê mêzê kin û eger yanî xeter ji nû vê dest pê bike di herêmê de ew dikarin ji Herêma Kurdistanê bersiv bidin. Ez bawer dikim ew tê wateyê ku yanî baweriya Amerîkî heye di yanî hevpeymana Amerîkiyan û Kurdan de û di ewlehiya Herêma Kurdistanê de jî û ew jî fem dikin yanî di aliyekî de ew rastê hêzên xwe di herêmê de kêm dikin ama fem dikin yanî ew giringiya Rojhilatê Navîn. Baş e. Xanima Megan, ev hemî demekî de ye ku Amerîka venaşêrîtin hê jî metirsiya DAIŞ li ser Iraq û Sûriyeyê heye. Di vê demê de vekêşana hêzên Amerîka li Iraqê dihête çi menayê? Aya pêşhatên dahatiyên metirsîdar digel berdewamiya agirê şerê Rojhilata Navîn li ser Iraqê dê çi bin? Tu zanî niha her kes li herêmê dizane ku ew xeteriya DAIŞ dimîne. Ez berê çend roj li Rojavayê Kurdistanê bûme û xuya ye yanî ew tirsa vegirandina DAIŞ heye. Bi taybetî niha ku em dibînin li Şamê hikûmetek heye ku yanî ji koka wan cîhadîst bûn yanî ekstremîst bûn. Û em jî dizanin ku dema rewşa bê îstîkrarî li Iraq û li Sûriyê hebe, grûpên wekî DAIŞ dikarin yanî hewl bidin avantaj bigirin. Yanî wek tê gotiye di 2014 ê rewşekî wilo hebû û Amerîka bi xwe dizane ku ew xeteriya DAIŞ û grûpên wekî wî yanî wê bimîne û dibêjin yanî ku yek ji armancên wan yanî bi siyaseta wan li Iraqê, li Sûriyê û li herêmên Kurdan re Ku ew dixwazin yanî DAIŞ a bi dawî bibin bi awayekî ku yanî wê yanî bike ku ew venagirin. Baş. Bo vê yanî ewlehî û îstîkrariyê mayînde lazim e. Baş e. Hêjeya Mîgan, mesela vekêşana hêzên Amerîka li Iraqê derfeteke zêdetir, mesaheyeke zêdetir nade te Îranê ku cihê wan bigirin? Di demekî de Amerîka bi zelalî dibêjite Iraqê nabîtin hejmûn û desthilata Îranê li Iraqê zêde bibît. Herî di mahiyê mumkin e cenabê hewa bizanîtin ku projeyasa Heşda Şeibî li Parlemanê Iraqê bi zextên Amerîka hatiye vekêşandin. Ji aliyekî projeyasaya Heşda Şeibî tête vekêşan bo kêmkirina hejmûna Îranê li Iraqê, ji aliyekê dî hêzên Amerîka ji Iraqê xwe vedikêşin. Di navberê de bi rastî çi ye çêdibît? Amerîka çi dixwazît li Iraqê? Di navbera van du biryaran de ez bawer dikim wekî min gotiye stratejiyek heye, dixwazin hezin wan yanî kem bikin û bişînin cihê ku wê bandora wan hebin. Yanî ew dizanin ku li Iraq ê federal rewşa bê îstîkrariyê heye, bandora Îran heye û grûpên wekî Haşda Şabî hene ku li hemberî berjewendiyên Amerîkî û li hemberî îstîkrariya herêmê kar dikin û hewl didin yanî rê û rêbazên dîplomatîk û aboriyê derveyî hezên leşkerî van pirsgirêkan çareser bikin û ê ji bo vê yanî zext bidin ser hikûmeta Iraqê ser vê mijarê de. Baş e. Di aliyekî din de ew dizanin yanî li Herêma Kurdistanê ew dikarin yanî hêzên wan dikarin bimînin yanî ew wek beşek ji vê stratejiyê wek min gotiye ew dizanin ev cîhekî herî bi bandor ji bo wan. Baş e. Xanima Megan, ew hemî mesrefa Amerîka heta roja evrûke li Iraqê kirî bi milyaraha dolaran piştî ji navçûna rijêma Beis, bi hatina DAIŞ'ê can ji dest dana bi dehan serbazên hevpeymanan û Amerîka di şerê li dijî DAIŞ'ê, aya dê li ser sêniyeke zêrîn pêşkêşî Îranê bikin vê hemû qurbanîdanê vê hemî zehmetê û bi taybetî li Kongresê hewlek heye ku Heşda Şeibî yan jî grûpên diyên ser bi Îranê bixine lîsta terorê û hevkariyên darayiyên Amerîka bo Iraqê bihêne qutkirin, birîn. Belê eger dîsa mêvana min vegerîtin, dixwazim bersiva pirsa min bidetin.